Bi armanca parastina jîngehê çalakiya paqijkirina kolanan û çandina daran li Hesekê ji aliyê Navenda Sulav ya Çalakiyên Sivîl dest pê kir. Nemaze di dema ku rewşa Sûriyê bi tevahî ber bi xerakirinê ve diçe. Lê li gor kesên ku bi vê çalakiyê rabûn, çandina daran tê wateya berdewamiya jiyanê. Em bala xwe tênê ev navend ortenavê ê ê kolana ku giştibûnê gemarê mala û giştikbûnê teneke û giştikbûnê kîsê naylon. Em hatin îro van kolana paqij dikin û em dara dişînin. Dewsa wê şînkeya ku giştik bûyî zibale em paqij dikin em dara dişînin û em ê di erdê xwe dimînin wek ku ev darana di vê erdê dimînin. Yanî ana yek ber me derbas bû ya maqûl e di vê fetra anê de û kes avayê dikin me guarê em ê ava bikin, em ê welatê xwe ava bikin. Tenmiya bîe û tenmiya beşerîye di bin enwanê bîetuna enwana hedaretuna. Çandina daran roleke mezin dilîze di warê guhertin û paqijkirina jîngehê de. Tevî ku di salên dawî de birîn û firotina daran bûbû karek ji bazirganiyê re, ji boî gelek sedeman vê çalakiyê li kolanên Hesekê dest pê kir. Em îro bi rabûne bi hemlakê ino em dara biçînin li Ehyayê Hesekê. Me hedefa me ji vê hemlê ino paqijiya beled û ino çandiniya dara selam tê de heye, newek selam tê de heye û ino fayda dara di guhertina cew de heye. Tişikê xezatê gemar dikişînin û ji min re ê te oksîjîna neh didime û ev hedefek ji ehdafê me ye. Parastina jîngehê ji erkê her kesî ye û li gor hat xuyakirin ev proje cihê kêfxweşiya xelkên bajêr bû. Em ahlê mentiqa Salihiyên Seriya Am dikanê me li vê dekênin. Em şikra Merkeza Silav dikin gino ev darana miqabîlî dikanê me çandin û vî wacibê han û alem giş kêfxweş in ge ino ev dar çandin miqabîlî van dikana. Û înşallah em ê ji gelkî lê miqate bin kewn ev şixulekî gelekî baş ji mentiqê re û ji me re û ji dikana re û ji mentiqê gişî re. Di dema nepaqijiya jîngehê de û belavbûna nexweşiyan, her wiha bandora neyînî li ser tenduristiyê, kampaniya Navenda Sulav li dar ket û di demên bê de dê li gelek taxên bajêr berdewam bike. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.